Jina Kurd a Ciwan Jîna Emînî 16 Eylûna sala derbas bûyî bi bahaneya derketina tayekî porê wê ji aliyê polîsên qaş û exlaqî yên dewleta Îranê ve hat kuştin. Lê îro ji hêvîn Fermez a ji bajarê Qamişlo porê keça xwe jîna bedew dike û bi vê yekê diyar dike ku Jîna Emînî namire. Piştî kuştina Jîna Emînî keçek ji malbata Botan Gulo re çêbû. Botan û hevjîna xwe hêvîn ji bo ji dagirkerên Kurdistanê re tekez bikin ku tevî hemû êrişên wan ên qirkirina Kurdan, Kurd jîn dibin û qet tune nabin, navê jîna li keça xwe kirin. Bavê jîna Botan Gulo ji Rojava TV re diyar kir ku kuştina Jîna Emînî bi wê hovîtiyê ji Kurdan re êşek bû. Mavela jina şehîd ket piştî heftikê 10 roja jîna piçûka hat dinyayê. Me wê çaxê me navê me bihîstin û li Îranê dewletê gulo mezin û diktatör çawa keçek Kurd bi vê rengî hanê ji bo por xeberdayî û ew bi vê rengî ew qetilî û şehîd xistin. Em pê êşiyan bi rastî. Ji bo wênakê me navê wêna melkeçka xwe kir. Me navê kir Jîna Emînî. Ji bo vêna me navê wê lê kir. Herwiha Botan Gulo got ew pêşgiriya serhildana jin jiyan azadî li Rojhilatê Kurdistan û Îranê dikin. Slavê me ji malbata jîna taybet heye û ji xelkê Rojhilatê Kurdistan, Kurdê Rojhilatê Kurdistan tevahî heye û em bihêvînê ev xwîna got hat rijandin em bihêvînê hedir nere lê bi xwedî derkevin. Tev xwe bikin yek li hemberî vî zalimê hanê bisekinin destek bin bi yek dengî bankên jin jiyana azadî şoreşa Rojhilatê a Kurdistanê bi pêşengirtiya hevala jîna dest pê bûye. Em bihêvînê evaya ew got bêjin neçilmise hem bi hem xort bibe û evayekê bibe wek sembolekê ji Kurdê Rojhilatê Kurdistan û ji hemû Kurdarê. 16 Eylûna îsal jî jinên Kurd, Ereb, Sûriyan, Ermen û her wekî din li seranserî Bakur û Rojhilatê Sûriyê da ketin qadan. Jîna Emînî bi bîr anîn û têkoşîna jinên Rojhilatê Kurdistanê ya li dijî dewleta Îranê silav kirin. Her wiha tekezkirin ku wê şoreşa keziyan bi ser bikeve.